Temuçvan Nihca Jankaram Derbasi Diyar Bekir Edbin Şurvakari Siyasi Kadir Kara Gözlü Gelminen MDP Vendiyin Türkiye Legel Yekiti Avrupa Legel Brez Kara Göz Begirne Desa Dembaş Keki Kadir Bükke Kadir'in ha Türkiye Des Nişan Dikeku Ama de epey vendiyin Legel Yekiti Avrupa Baş Bükke Peyvendi dise bere bigina astem bilind, hevditinin de astem bilind de pek verin. Lil ser erdi de siyasetin Türkiye'de gelu guherinin ku bida khuaza nırhin demokrasiyine Türkiye amadeye pek bine bir eskara göz. Bas hazım bejim ev reyka pırpın dudreje u kuraniya ve tarihe pahaya. De hazaru haysadu sivnaha de tazminata de slah de fermana tanzimat ede u de fermana islahat ede yani hazar u haysad u sinha u hatta naha Türkiye u Avrupa ev duhazın kulgel her tişteki beken le mukabil Türkiye ev ambijnves jeostratejik pozisyona xoy duhaze bahadır bu foşavan ev ji duhazın hinik berjerendiye xolse Türkiye pek binin evena pırpır dudreje ez bawerim ku her du ji duhazın ku binin asekabilin Böyle kumgote Türkiye'ci evet pozisyona koy a jeo stratejik çok fazla bahar projavan. Eskarın ve bejim yani gava ku evde de jibo tedeke geli Türkiye ne hasın betir jibo kırda evet çetir ve eskarın ve bejim. U brasti evan ev derfetci jibo Türkiye ilo he yani çünkü bejim Biro Avrupa ji Türkiye ji tedeke saziye navnetevi xo mecburi reorganize ekedine. Evinat beş bu her duajı böke fırsat ekebe. Keke Kadir Nuhal Jali Türkiye ve ev yekte gotin divi. Yekiti Avrupa xo reorganize bike. Yani yekiti Avrupa çuvarı da xo reorganize bike. Yekiti Avrupa keke. Yekiti Avrupa kriterin xo hene ev kriterin vina. De liser binamayın demokrasiye, liser binamayın mafemirov, liser binamaya globalizma peşkefti, liser binamaya aboriya peşkefti ego pekhatine. De çuvarı da yekiti Avrupa dve khu revize bike golgora dakhwazu berjevendiyen Türkiye bin. Na ez na bejim ev Avrupa golgora dakhwazu berjevendiyen Türkiye reorganize bike. Ez bejim pişti pandemiye TVG saziye nevnetevi mecbur u xoye reorganize etkin. Et bejin veke fırsat eke her duvarajı, brasi veke kumgote, mesela sfazın vena bejim vek anekdot eke 1958 yekitiya Avrupa pekte sal eka vehi naqede, ez dem qeyd de maha şeşaya hafta de Türkiye serile deşbo kutek heven ağı. Yani her dujit fazla ama ev he, veke mgote, mesela Türkiye Nakokiyay mazın eve dibeje vera teknoloji u finansa Avrupa ezje sud bek vergirim ama wan da fazek u lisernin fers ke bera ezje ji beridim bera ez mesela bejin duari hukuk ede duari hürriyeta teşebbüsa ta finansi de ekonomik de bera te bejin tiştal lisernin fers nege dibe ku dej vena berde yani bejin ve ev tekbiye ku duhazın gel hev bekin be taviz nabe evena zvena hatta ku Türkiye hinek taviza ne de ev bi kabul nakin yani be elwake kum got jahazaru nesel pencina hatta an hay Türkiye serne ket yani bi tamamı nikari diye de endame yekit ya Avrupa keke kader noha Türkiye ve kit edes nişan kriyef şey salın da khaza endame tiya yekit ya Avrupa deke yek valati dernine ku afqa sal lehviya Danustandinin endameti yeji bebe, ne ku bebe endam? Danustandinin endameti yeji. Yani noha liyekitya Avrupa'yı rejima mafim rov jiyaku noha hati kabul kirin. Ne bu beri meheke dillutkaya mazin ya yekitya Avrupa'yı de noha yekitya Avrupa khali ser çend nirkhan binavdike u av nirkh Türkiye juan geleki dure. Gelul gora behveriya ve em rupeleki nu vekin tenê veke gotin têrê dike ku mirov bi yekîtiya Ewropa re bikeve nav peywendiyên baştir de. Ev jî weke ku migot ev jî handîkapeka mezin e gava ku em bêjin ê rayedar ku bi
herê berê wan li embêjin rayedarê Ewropa dewleta Ewropayê guware xeber didin. Ama ew baş dizanin ku embêjin navxwe ye, embêjin ê ku wê raya bide, embêjin ew wanê ye ku çavê wan li rayê wanê herçiqas berê wan li dewleta Ewropa be jî ji ê ji wanê xwe re ji nav xwe re xeber dide. Mesela embêjin tam tiştekî ku embêjin weke navê mafê mirova tê de pêşketiyek embêjin beyana kawayî wiha çêbe ew tabana milliyetçî ve kay çawakan dike. Ji ber vî hawî embêjin wan tiştê ku ji Ewropa re tê gotin jî naverokayê vala dibe. Mesela demê tiştekî destekeka nû bi Ewropa bikin. Gava ku dibêje ez ê destekeka nû bi Ewropa bikin, ê bingê ê ku raya din wan dibe ha tê çi bikî, tê maf nabidî Kurdnaya, tê ji tê çi mafî tê bî, tê çi tavîze bidî. Ji ber vî hawî bi rastî gerekî ji der siyasetê bi ser siyasetê re tiştek berdabûr kirin embêjin hişmendiyeka wiha û destpêk ancak bi hişmendiyeka nû were destpêk kirin. Yana embêjin bi rêyê berê, bi hemama berê, bi tasa berê nikarin xwe bişon, ez ew qasî karim bêjim. Kekê Qadir, her wiha niha di peywendiyên di navêna Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de, karta ku Tirkiye beramberî Yekîtiya Ewropa bi kar tîne her dem, karta penaberan bûye. Yani ew karta penaberan gelo têrê dike ku Yekîtiya Ewropa dest bi danûstandinên nêzîktir û germtir li gel Tirkiye bike. Bi rastî avantajên mezin dide Tirkiye envênan karin bêjin. Avantajên mezin çunkî ez pêşeş mehberê na heft-heş mehberê ez li Roma, li Viyana min bi çavê xwe jî dîte. Berî herba Sûrî jî ew wek tirseka wan ji ê embêjin penaberê ji rojhilata navîn tirseka wan wiha ji xwe hebû. Îja embêjin nexwestin gava ku îja embê 200,000 reya bê vekirin ji Ewropa re metirsiyeka mezin e. Ev diba avantajek weke qasketinê min got ew nakokiyek ya jî embêjin tiştekî ku Tirkiye nikare xwejê paqij bike ev e. Ew stratejîk embêjin buhabûna Tirkiyeyê nirxekî ew ê stratejîk bûna wê heye dixwaze bi vê qartê ji nirxa wê qartê bêtir menfiyetê ji Ewropa hilgire. Xwedê tiştê ku em dibînin Ewropa jî yanî heta jê hebe dilgiraniya şanî dide. Yanî ew jî berxwe dide ama wek min got yanî karta penabera qarteka mezin e yanî. Em dibînin vêna ji daxuyaniyê Merkel jî xuyaye, ji daxuyaniyê rayedarên Yekîtiya Ewropa jî xuyaye, ew pir gelkî jê ditirsin. Ji wan re pirsgirêkeka pir mezin e. Çunkî ne weke vê de embêjin li cem me gava ku penaberek tê, ew rast e, ew qeweta xwe dimînin, di eciqe, embêjin bekî birçî dîne, bekî li derve dimîne. Em hem weke însan hem weke dewlet em xwe ya ew qas pir dibin berpirsyariyê de navînin. Lê ma gava ku yek penaberek diçe Ewropa ji sîgortayî bigire heta ji esgarî ku embêjin qandan bi kêra maîşetayî dike, ew dewlet derûxte dikin, ew giraniyek li ser wa wê bike, ew haya wan ji wî tiştî heye. Ama wek min got e ev ê karta jî Tirkiye dijwar bi kar tîne, rast e. Belê, spas bo te Qadir.